Dem baş, dema şevanên hêja programê Arkê dest pê dike. Destpêkê de em ê nûça ji we re pêşkêş bikin. Fermo destpêkê de giringtirîn ser nûça. Danûstandinên Cinêfê di gefa têkçûnê de ne. Kuştî û birîndar di şerê di navbera rejîmê û Enyetun Nusra li taxa Xwêran li bajarê Hesekê de ketin. UN, Alîkariyên me li deverên rojhilata Sûriyê hatin dizîn. Lavrov, Pêwîst e hemû xalên Cinêfayekê bên cêbecêkirin. Dubare silav. Rewşa danûstandinên Cinêfê di navbera şanda opozîsyonê û rejîma Esed ji bo dîtina çareseriyeke aştiyane ji krîza Sûriyê re ya ku ev e bêhtir ji sê salan e berdewam e, niha di gefa têkçûnê de ye. Her wiha û her di vê derbarê de endamê şanda û Koalîsyona Niştîmaniya Sûrî Bedir Camûs got, Rewşa danûstandinan di Kongreyê Cinêfa Dudwan de ne erênî ye. Da xuyakirin û eger bi vî şîweyî bê civîn nayên girêdan. Camos li ser zarê wekîla Wîzareta Derve ya Emrîkî Wendy Sherman guhest di demê civîna wê bi şanda koalîsyonê re got civînên wan yên siyane li gel şandê navdewletî Xder El Îbrahîmî û şanda Rûsî ne serkeftî bû û li gor jêderên Rojavayî got Rûs naxwazin civîn bên têkbirin li Cinêfê lê heta niha jî tu kêmayî pêşkêş nekirine ji bo berdewamkirina danûstandinan û ji aliyekî din ve û di kongrekî rojnamevanî de Wezîrê Derve yê Rûsî Sergey Lavrov li ger hemberê xwe yê Elmanî li Mosko ragihand ku di civînên Cinêfê de hewl tên dayîn ji bo fişar li ser şanda hikûmeta Şamê bê kirin ji bo neçarkirina wê ku xwe ji danûstandinan vekişînin bê ku wirdiyên wê eşkere bike. Belê, temaşevanên hêja, niha jî ji Cinêfê endamê şanda Kurdî Mistefa Sîno li gel me ye. Dem baş mamoste. Dem xweş be. Belê mamoste, yanî em dibihîzin yanî rewş di vê xala duwem de ji Cinêfê ne hesayî ne, qerebalix heye. Çi yanî problem çi ye li wê derê? Yanî weke girra ewil jî ev girr jî bê encam derket, belê belkî bêtir problemên problema rû da û ciyawaziyên di navbera helwesta opozîsyon û û rejîmê de bêtir hatin eşkerekirin. Tevî vê jî îro şandewarê navdewletî navnetewî El Exdar El Brahîmî cuda bi her du şanda rûnişt ji wan re eşkere daxuyanî kirin ku Bi vî rengî ew ê diyalog pir zehmet bibe. Ji ber vê çendê jî got mumkin e sibe civîneke hevbeş di navbera wan her dua de çêbike û paşê ew ê qonaxa di dua bê girtin û ew ê berê xwe bide Encumena Ewlekariya Neteweyên Yekbûyî rapora xwe pêşkêş bike û her wiha Li encûmenê du proje jî tên pêşkêşkirin, yek ji Darûlsazê û yek jî mumkin e Erebistana Siûdî. Paşê êdî ew ê El-Exdar El-Îbrahîmî damika rojevê ji her du aliyan bişîne û li ser girra sisiya bê lihevkirin. Yanî bi gotina wî ne Rûs ne Emrîkî naxwazin ku guftûgo têk veherin bi vê lezê. Divê ku berdewam bikin, divê ku li hevdû bikin ka da ku bigihêje encamekê. Lê pir zor û pir zehmet e, astengî pir in. Bi taybetî rejîm li ser helwesta xwe dimîne, naxwaze tu gava paş dibavêje li hember opozîsyonê. Di heman demê de opozîsyon jî li ser xala esasî tekiz dike, ew jî damezrandina hikûmeta întîqalî. Lê mumkin e, mumkin e, mumkin e weke çareseriyeke bê dîtin ku Babeta tîrorê û tundûtûjiyan û hikûmeta veguhêza întîqalî bi hevdû re bên gengeşekirin. Belê, belê mamoste Mistefa yanî em bên di gera yekem de di Cinêfê de we weko bêjin bi şêweyekî giştî we li hemû xalên Cinêfa yekî we nerî her du aliya ê mufawedata li wir. Yanî gotin yanî hûn çûn wiha xwe îstîrahekên bêjin heftiyekê paşî dîsa hûn vegeran ale esas hûn yekser du xalên giring hûn guftûgo bikin. Yek ji wa ew heyeta întiqalî ye ya dî jî ewa şerê tîrorê ye. Baş yanî ji ber çi zêdetir bûn navê çi ev qerebalixa we zêdetir bû nakokiyên wan? Ji ber ku wek min got yanî rejîmê got em tu bendê din munaqeşe nakin ji bilî ya tîrorê û tundûtûjiya. Behsa hikûmeta întîqalî qet qebûl nekir bê kirin berî ku ki ji wê babetê xilas bin. Di heman demê de Îtîlafê jî got ji bo ku em vê babetê çareser bikin divê ku dezgeheke berpirsiyar hebe. Karibe li hember tîrorê be, tundûtûjiya be bisekir rawestîne. Yanî ev nakokiya mezin di orta wan hebe çimku jinê yanî diyar e rejîm dixwaze ji xwe re demê dirêj bike, dixwaze her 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 opozisyonê bi tawanbar bike û bi piştgiriya tîrorê û heta dawî. Ji bilî vê yanî eşkere gef Tên eşkere li li şanda opozisyonê dixwarin. Ev hişt ku ki guftûgo bêtir aloz bibin û têk veherin. Yanî di nerîna min de gera du da têk veçûyî bû. Belê Mamoste Mistefa, belê Mamoste Mistefa ew arîza ya ku hevpeyman yan şanda Em bêjin opozisyonê pêşkêş kirî. Yanî ew gel we win kurd, şanda kurdî win li wê dê. Ew erîza bi dilê we bû. Em navî nikarim bêjim heta dawî bi dilê me bû. Lê gava ku tu dikeve mufawedata guftûgoyan ne hemû tişt gorî kêfa te. Em tiştê serkeftina me kir yek amaje bi pirsa kurdî hat kirin a du da ew belga di nav me û îtîlafê de hatebû hatibû îmzekirin. Û beşeke ji vê nerîna opozisyonê yanî ew jî başqe bi wê re hate radestkirin bo Exdar Îbrahîmî ku ew ê jî bigihîne Encûmena Ewlekariya Neteweyên Baş mamosta wisa jî wilo jî yanî em dikarin bêjin ti zemanek gerentîk bi şêweyekî yanî vekirî yan bi şêweyekî hundirû de jî nebû tê de. Win çi demana win digirin ji vê tiştî? Erê giha aliyên ji derve bes siba yanî hikûmetek li Sûriya çê bibê ti deman nîne ku dîsa ev wesîqa di navbera we de û hevpeymanê de bimênê. Yanî tu garantine ku ew wesîqe giş bê cîbicîkirin a ku Îtîlafê pêşkêş kiriye. Ji ber vê yekê jî spartine heme pirsgirêk spartine kongirekî lihevkirina niştimanî yekî yani tewafuq wetenî gereke hev li ser va hemû xala û îcarê dibêjin mewad ma soq destûrî ye çê bikin. Ev em û îtîlaf di hêla gengeşa de em me ser li hevdû kirî yanî. Îcarê tu deman tu negot ev nerîn giş bê qebûlkirin. Ev hatî pêşkêşkirin ji bona Rojava Cinêfê. Hatî xwendin di hundirê civîna de. Lê hînekê em bêjin heta niha rejîm ji xwe guh jî nade ka ev çi hatî pêşkêşkirin. Rejîm li ser ya xwe dimîne, dibê ku em xalê Cinêfa yekê yeko yeko yek bi yek gengeşe bikin, tê de bigihêjin biryarekê heta ku dawî em vegerin hikûmeta întîqalî û em vegerin Musalaha wetenî û heta dawî. Belê mamosta yanî yan axaftina kurd axaftina kurd di vê wesîqê de hatiye pêkhatên pêkhatên din ên Sûrî re baş win kurd yanî li we dinerin yan win li xwe dinerin wek netewek li Sûriyê yan kêm netewek eger yanî ji ber çi navê we ne bi şêweyekî cuda hatiye behskirin. Navê me ne bi şêweyekî cuda hatî behskirin. Weke ew wesîqa ku bi name û îtîlafê te amaje pê hatî kirin ji bona çareserkirina pirsgirêkê Sûrî. Lê bendekî dijî heyvala xwe bidêne ku dibêje Ereb, Kurd, Suryan, Turkmen yanî netewên Sûriye dijmêrê yek û yek û negotî kî kêm û kî zêde yî. Bala xwe bidin vê vî bendî jî çawa Sûriye tarîf dike weke welatekî pir netewe. Belê. Ne gotî kî kêm kî zêde lê ewa dîtira ew tu dibêje ew wesîqa me weke îşaretek pê hate weke mîsaleke ji bona çareserkirina pirsgirêkên hundirîn. Belê mamoste yanî te jî tenha te behsê kir ev şanda rejîmê dem dikuje yanî dimatilênê di dem de gelo Rûsya jî ne wisa nake yanî tê gotin tê behskirin ku Rûsya jî wilo dike ta ev çekê kîmawî rejîm bi dest bide dûvra yanî wê Cinêv namênê. Yanî ez dibêjim îhtîmala deriyek hîmala îhtîmala tehemmisir e yanî vekirî ne. Lê ji berjewendiya Rûsyayê jî ku bi vê krîzê xilas bike. Çimku gelek pirsgirêk di sînorê wê derdikevin weke pirsgirêka Ukrayna û Asî jêr belkî giringtir bi ji a Sûriyeyê. Ji ber vê yekê ez dibêjim ji berjewendiya Rûsyayê jî ku krîza Sûriyê çareser bikin, nigê xwe di nav avên germ yê Sûriyê de bi rehetî bişon da ku vala bibin ji sînorê xwe yê ji hêla rojhilat ve. Ew gelek Mamosta ji wan hemû girîngtir in. îhtîmalat waridin rast e. Yanî werêke vegerandinê we ji xwe ji wer heye? Ji kê re? Ji Ji wer Encûmena Niştimaniya Kurdê re ya ji Belê. Îtîlafê re? Mebe. Na ji encûmenê re. Yanî hûn ê di Yanî hundirê erê. hevpeymanê de bimênin yan projeyek we ê serbixwe heye? Nuha em îro hundir hevpeymanê de ne. Îro em hevpeymanê re kar dikin, nava pozisyona Sûriyê de kar dikin. Çimku ev biryara Encûmena Niştimanî ya Kurdî bû ku em beşek in ji opozisyonê. Hetanî ku derfet hebe helbet em ê bi hevdu re bin. Lê gava ku ki berjewendiyên me û ecindê me wan dûrî hevdu kitin helbet ew ê helwesta me tiştekî dîtir be. Heta vê gavê em karin bi hevdu re karekî û xebatekê bikin tev. Xwazim tiştekî tenê bibêjim yanî ev belkî giring e. Em rast di nav opozisyonê de ne lê ev opozisyonê hizr û boçûna opozisyonê hîna ji hizr û boçûna erûbiyetê, şofîniyetê derneketiye. Yanî ez dibêjim em ana bi kê re hevalbend in? Ev wa kesê ku beşdar bûn di çewsandina me de. Em dixwazin ku ev kesana hinkî hizra wan bê guhertin, fikra wan bê guhertin, ew jî wek me şerê îdeolojiya şimûlî bikin, şerê îdeolojiya ku kesekî qebûl nake bikin. Zehmet e, zor e, lê dibê me re hinkî tê dixin. Yanî em wa kesan îro ketine hevpeymaniyek ji bo ku em li himber dijminekî hîn dijwartir bisekinin. Belê mamosta bendek heye jî bendek jî he bendek jî heye ji vê wesîqê dibêjê yanî eger çêbû divê hemû kesên çekdar hemû grûpên çekdar wego ya çek bi ware hey çekê xwe teslîm bikin baş di divê di vê mewqifê de di vê haletê de wê mewqifê we ji PYDê çi bê yanî hûn ê guftûgo li gel bikin bêjin hûn her hûn bibin navber navbera PYDê û hevpeymanê de. Yanî ême bi nisbet me me tu erîşe û problêm tune ku PYDB îro jî li kêleka me bisekine û em hevdû re xebatê bikin di vê Cinêfê de. Û ew peymana Hewlêr di du jî di nav me de bû lê mixabin ew jê vekişiyan. Tevî vê jî me di gera yekem de têkilî bi PYDê re danîn me got fermo kin em dîsa rî karê xwe bikin xebata xwe bikin. Bo me em dibêjin Kîja gava hevalê me yî PYD'ê bixwazin bên tevlî me bibin, em amade ne sînga me vekirî û hevdû re projeyê xwe pêşkêş bikin. Îcarê pirsa çekdara û danîna çeka helbet ev ew kongrê em dibêjin ê lihevhatina netewî niştimanî çêbibe ew ê van pirsgirêka gişa dîni ser masê. Yek ji wan jî bêguman ew ê çekên PYD'ê YPK'ê bin û yekîniyên YPK'ê bin. Wek li gorî ku Îtîlaf pêşkêş dike, ev kesane hemî wê bi rengekî demî bêjin meselen em bibênin di muaskerata de bin paşê mumkin e tevlî artêşa Sûrî ya pêşerojê bibin. Ev jî wê ser vê hevkirin çi YPK be çi em bibêjin yê partiyê di Kurdî dîtin hebin yekîniyê wan ê çekdar ev hemû wê li ser masê bên gengeşekirin. Belê zor spas mamoste Mistefa Sîno endamê Şanda Kurdî tu bi me re bûyî. Belê her li ser mijara Cinêfê niha jî Jiyan Umer berpirsê ragihandinê li Ewropa ya şepêla pêşerojê li gel me ye. Dem baş kak Jiyan. Dem baş. Belê kak Jiyan yanî nerîna te ji vê gera duwem ji Cinêfa diduwan re çi ye? Yekemîn em ez dixwazim bêjim ku em qerara Îtîlafê em pîroz dikin a ku standa koalîsyona opozisyonê ku qerara Kurdî têxine distê miletê Kurd de û taybetî jî ku xistine distê Encûmena Niştimanî ya Kurdî de em vê qerarê pîroz dikin. Lê hinek mulahezatê me hene li ser ku Encûmena Niştimanî ya Kurdî tevlî ku em wêna cihê rêz û îhtîramê jî û qeraratê wêna em pêk tênin lê bes gereke wana vegereha bane li hemû etrafê Kurdî ê bi wana re û bi wa re hevpeyman çêkiribane û mişawerat kiribane pê çilo herne derbasî mu'temerekî wilo mezin bibin li Cinêfê û ku li ser koalîsyona opozisyonê roleke mezin da Kurda tê de. Me dikarîbû ku hatiban bi kutla Kurdî re weke em şepêla pêşeroj parçek jê bûn, me dikarîbû ku em bi wana re guftûgo bikin û em nerînê xwe jî bidine xuyakirin ji bo ku di vî kongreyê mezin de a yekemîn e weke ez dîsa tênime ziman ku miletê Kurd tê de temsîl dibe bi vê temsîla gelekî mezin. Lê bes mixabin îxtiyara wan e ji kesê ku herne temsîl bikine li wê derê de hinek mulahezatê me jî li ser hene. Mamoste Hemîdê Hecî Derwiş cihê îhtîramê û cihê rêzê ye jî û dîroka wî û tarîxa wî ne ji bo mafê miletê Kurd di Sûriyê de gelek kar kiriye jî. Lê bes mixabin emrê wî ne emrê wî ne ku nema dikarî Belê te kak Jiyan ez ê pirsa xwe yeke dî jî ji te bikim. Ev wesîqa ya nav wesîqa hevpeymanê pêşkêş kirî Exdar El Îbrahîmî tê de behsa Kurda jî kiriye. Baş niha mamosta Mistefa Sîno jî behsê kir û got ev e ne li gor dilê me ye lê bes di rewşa mufawedata tiştne wisa çê dibin ta yanî mebesta ku bigihên encamekê. Nerîna te ser çi ye? Yanî pêwîst ba çi çawa ba ev yanî behsa Kurda çawa hatiba kirin di vê wesîqê de? Xwişka hêja ez dîsa tênime ziman û tekîd dikim. Koalîsyonê roleke mezin da sê Kurd tê de temsîl dikin. Sê kesê Kurd siyasetmedar tê de di wefda Cinêfê de di wefda muaredê de temsîla Kurda dikin. A yekemîn. A di dua peymanek heye, wesîqek heye di navbera Encumena Niştimaniya Kurdî de û di navbera koalîsyona opozisyonê de. Di vêna de Encumenê tê de nerînê xwe dan xuyakirin û nîqat ser îtîfaq bûne. Îro oxtan diçine Cinêfa dua gerek wefdê menî Kurdî ez bawer dikim hîna xweşik Cinêfa di dua fêhm nekire. Cinêfa di dua dibêje em hatine vê derê ji bo em Cinêfa yekê bitebqînin. Hedefê menî yekemîn go em rejîmê bidine erdê go em heyeke hikûmeteke întîqalî çê bikin û em wî şerî bisekinênin û dûvre wê mafê miletê Kurd ser wê wesîqa wê peymana ku çê bûyî navbera encûmenê de û navbera koalîsyonê de a opozisyonê wê were çaresekirin. Ev di vê tiştê de gerek wefdê Kurdî bikê vê baweriyê çûna wanî Cinêfê gerek xwe bidine xuyakirin li ser qediya Sûrî teve îro pirsa Kurdî tê munaqeşekirin ne ser mistewa Qamişlo û Amûdê û Efrînê û Kobanê tenê. Îro pirsa Kurdî li ser mistewa Sûrî tevayetî tê munaqeşekirin û gerek wefdê menî Kurdî xwe bikê jî xwediyê miletê Sûrî tevayetî û bi taybet a miletê Kurd. Wê di wir de bi vê quweta henê em ê karibin mafê xwe pêk bînin. Îro dewletê mezin hazir in li wê derê, îro çi qerar were standin di Cinêfa dua de wê nikaribê ne opozîsyon xwe jê bidê alî û wê ne rejîma Sûrî xwe jê bidê alî. Ez dixwazim di vê nuqtê de jî Mamoste Brahîm Biro bi rastî ez hinekî rexne lê bikim. Mamoste Brahîm Biro gelek cara derdikevê û dibêjê jî em hîna dixwazin îro Mamoste Mistefa Sîno jî anî ziman ku em dixwazin hîna PYD were bi me re muşareke bike di vê wefda Cinêfê de. Mixabin ev cihê mixabiniyê ye û ev ev tişta henê gelekî ne meqbûl e ne ji aliyê opozisyonê ve û ne ji aliyê miletê Kurd ve. Ji bo îro dem em dizanin PYD diyar e ku beşek ji beşê rejîmê ye. Karê wan e, karê Belê, belê, kake Jiyan, yanî. Xidmeta rejîmê de gerek Belê. em Belê, belê, yanî. Kirin, em bi rejîmê re ne wele em bi şoreşê re ne. Wexta ku em bi şoreşê re bin gerek em çîkê xwe PYD re qut bikin û bi derbekê ve ji bo wana qut kiriye. PYD îro derdikeve Belê, dibêje kake Jiyan, encûmen yanî xayîn in, çawa bê, encûmen ne çawa peşek bê ji ev Kurdan in. dimênin. Yanî dimênin di alî ji aliyê Kurda ne yanî hesêb dibin mumkin e ev nakokiyên navxweyî di nav Kurda de em nakevin vê mijara PYD û ger tevlî bibe yan tevlî nebe. Pirsa min ji te re yanî tê got ser Cinêf em ê tekez bikin. Tê pirs nû yanî Cinêf mumkin e niha helweşê yanî civînê wê nemênin. Yanî ji ber çi yanî niha heta her du dewletê mezin Rûsya û Amerîka jî nakokî di nav wa de çêbûne di vê gera duwemîn de. Yanî baş ji ber çi? Yanî ew bi xwe weke opozîsyonê gelek cara da xuyakirin jî ji aliyê rejîmê ve gelek tişt hene pêk nayên. Ez dikarim nimûnekî bêjim, mesela meselen Himsê wexta gotin ku em dixwazin musaedatê însanî derbas bikin û wa kesê ê ku dixwazin ji Himsê derkevin kesê sivîl em derxin bi alîkariya Umem Mutehîdê derketin jî rejîmê cih de ew girtin û tehqîq bi wan re kirin û hinek berdan û hinek hîna neberdana. Ez di wê baweriyê de me ku ev nakokiya ku çêdibe di navbera Rûsya û Amerîka de jî û a di navbera opozisyonê û a di navbera rejîmê de jî çêdibe hemû jî yek dikare bike di ustwê rejîma Be'es de, rejîma Beşar el Esed. Ew naxwaze ku Cinêv bi ser bikeve û destpêkê jî nedixweste hazir jî bibe lê bes wexta ku ket di bin dexta dewletê mezin ve mecbûr bû ku hazir bibe û ana jî hazir bû dixwaze xirab bike bi çi awayî bê wê ji alîkî ve xwe didê alî ji îltîzamatê xwe ji qeraratê ê Baş yanî rejîme di bin dexta Rûsya de beşdar bû niha jî Rûsya jî yanî nema wilo dixwaze Cinêv berdewam bibe yanî Tê tê gotin dibêjin ta ev çekê kîmawî teslîm bibe Cinêv nema dimêne. Gelo rast e wisa yanî eger wilo bê eva kurd dîse ketine hatine xapandin dîse. Na na ez bawer im mesele ne bi muteleqe bi mesela tiştê kîmawî ve sîlahê kîmawî ve ji bo ku sîlahê kîmawî Sûriye rejîma Sûrî Muwafeqe li ser kire jî, lê bes îro gereka mêzê nine cihê Sûrî ê stratîcî tehmûl nake ku zêdeyî fetrekî wilo dirêj bimênê ev şerê ê ku tê de berdewam dike. Em dizanin niha bi sebebê şoreşa Sûrî ew bi sebebê ew tiştê ku niha li Sûrî dibe Libnan di xeterê de ye, Tirkî di xeterê de ye, Urdun di xeterê de ye, Iraq ne sazkar e wedayê wê ne, Îsraîl li ser sînor e. Fe ez bawer im ku dewletê mezin dixwazin ku hel bikin wê tiştê û nabê jî bes ji bo sîlahê kîmyawî lê bes divê bigihine sîxeteke mueyen ji bo ku em dizanin tesîra Iraqê jî tê de heye û tesîra Îranê jî di meseleyê de heye. Petrolo ne bi vê sûreta ku em dixeyilên lê bes ez bawer jî dikim û ez 100% bawer im wê rojek ji roja weke çilo dewletê mezin mesela Kosovo û Bosna û Hersek wana hel kir wê mesela Sûrî jî wê çareser bikin çê nabê wilo bimênê. Ji bo vê yekê wefdê Kurdî nerîna xwe daye xuyakirin û encûmenê gotiye em beşek ji beşê muaredê ne a dijî rejîma Be'sin û mê bidine erdê. Çênabe îro wefdê Kurdî xwe bidê alî yan xwe bikişênê ji bo ku hinek nakokî di navbera muaredekî de çêbo yan ema ştegalî ne sû fehm weke ereb dibêjin yanî ji hevdu hinekî fêhm nekirine weke mesela wexta Brahîm Piro ji protokolê derkete û ştegalî tê de gote ku mafê miletê Kurd tê de nehatiye standin derket jî ew tişt bi rastî ne rast e ji bo ku Eslen wana wesîqa xwe hîna neqedimandibûn ji Axdar El Îbrahîmî re. Fe Belê zor Kurd spas. mewqifê xwe divê bên li ser sekinî. Belê zor spas. Jiyan Omar berpirsê rakandinê li Ewropa ya şepêla pêşerojê. Kuştî û birîndar di şerê di navbera hêzên Esed û Aniya El Nusra li taxa Xwêran li bajarê Hesekê ketin. Her wiha li gor çalakvanên bajarê Hesekê got encama şer di navbera her du aliyan de bi kêmayî pênc kes hatin kuştin ji sivîlan û bi dehan birîndar ketin ji bilî ku bi hezaran meşextî taxên Kurdan bûn li bajêr. Navên ew kesên jiyana xwe ji dest dayîn ku ji aliyê çalakvanên bajêr hatiye tomarkirin, Salih El Hemûd, Ebdilhelîm El Ebîd, Ebdilletîf El Namis ku hemû ji taxa Xwêran in. Ji bilî ku sê endamên Parastina Niştîmaniyê bi ser rejîmê ve di şer de hatibûn kuştin. Ku ji aliyê xwe ve hêzên rejîma Esed neşteciyên Aniyet El Nusra bi gundên El Sittîn û El Felaha bi topên giran bombebaran kirin. Serokê Artêşa Azad ya Sûriyê Riyad El Esad ragihand ku ew pabendî encam û biryarên danûstandinên Kongreya Cinêfa Didwan nabin. Riyad El Esad ji Ajansa Anadolê ya Tirkiyê re got, Artêşa Azad û grûpên mezin yên li Sûriyê de şerî rejîma Esed dikin, pabendî agirbestên şer yê ku di danûstandinên Cinêfê de bên îmzakirin nabin. Riyad El Esad herwiha got, Ez bi guman im Hevpeymana Niştîmaniya ya Opozîsyona Sûriyê bikaribê bandora xwe li ser biryara grûpên çekdar yê gon li ser xaka Sûriyê bikê û da zanîn ku em li dijî Cinêfê ne ji ber ku rejîm babendî soz û rêkeftinên xwe nabê. Serokê Artêşa Azad ya Sûriyê herwiha got, Civaka navdewletî bi xwe dît ku rejîmê çi li bajarê Himsê kir di dema ku soz dabû agirbestê bike û alîkariyan bigihêne xelkê sivîl û serbar kir ku rejîm kongira Cinêfa Didwan ji bo xwe bi kar tîne û heta niha sûdê ji xwe re jî dibîne. Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov ragihand ku divê hemû bendên daxuyaniya Cinêfa yekê derbarî çareseriya krîza Sûriyê de bên cêbecêkirin. Di kongreke rojnamevanî de li gel Wezîrê Derve yê Misrê Lavrov got ku Rûsya li gel wê yekê ye ku hemû bendên daxuyaniya Cinêfa yekê bê dûrxistina ti bendî bê cêbecêkirin. Lavrov bê ku tu welatî bi nav bike diyar kir ku ew ji guhertina helwêsta xwe hinek dostên xwe ji terora li Sûriyê dilgiran in. Lê ji aliyê xwe ve Wezîrê Derve yê Misrê Nebîl Fehmî ragihand ku welatê wî û Mosko tekez dikin ku divê krîza Sûriyê bê destûrdana derve bê çareserkirin. Hêjayî gotinê ye ku li gorî daxuyaniya Cinêfa yekê divê desteyeke veguhêz ku hemû desthilata wê di destê wê de bin li Sûriyê bê avakirin û her wiha tundûtîjî û şer û pevçûn li wî welatî bê rawestandin. Belê temaşevanên hêja her li ser mijara Cinêfê niha jî rojnamevan Zîwer Omer bi me re ye ser Skypê. Dem baş kak Zîwer. Ser çava. Kak Zîwer yanî destpêkê de tifê divê gera duwemîn ya Cinêfê tu çawa tu dibînê? Taybetî jî ku nakokî zêdetir bûne dema ku xelkê digot yanî wê kêmtir bûba. Belê, yanî helbet tê xuyanîkirin li gorî yanî tiştê li cewla zuwa de çêbû ku tiştekî zêde yan ferqekî mezin tune ye ji cewla ewil çêbû hê ew nakokiyê berferehî mezin di navbera her du aliyan de berdewam in. Ji aliyê rejîmê dixwazê li ser mesela terorê wek pirsgirêka sereke rawestê. Û helbet Hevpeymaniya Niştimanî jî dixwaze ew desteya întîqalî munaqeşe bike weke bendekî, wek xaleke sereke di hundirê wesîqa Cinêvê yekê de. Xuya ye jî ku yanî mewqif di navbera her du aliyan de gelekî mezin in, heta destê dixûtatê diwelî jî di vê îradeyê de jî dixuyê ku ti encama heta ana bi yanî cî nagirê. Ji bo wilo ez bawer dikim yanî heger kongir bi vî rengî berdewam bike kongir wê ber bi feşelê ve nêzîk wê herê. Belê rast e kak Zîwer yanî rejîm ta niha ew şert û mercê xwe dideynê dê dibêje ez ê heftiyekê hazir bibim heftiya dî zê vegerim Sûrî di vê mesele de kîmawî jî ew jî texîr bûwe gelek dem sere çûwe. Yanî li gorî ew gunehbar e, rejîm gunehbar e veqas wego em bêjin kuştî û birîndar e û Sûrî xira kir. Li gor wilo jî ew şert û mercê xwe dideynê di Cinêfê de. Tu vê tu çawa tu dibînî? Yanî helbet yanî tê tê xuyanîkirin yanî me berê jî nîqaş li ser vê meselê kiriye dixuye sînaro sînaryok heye li ber çav li ser masa hêzên navnetewî de beramberî Sûrî. Di baweriya min de yanî ew nîqaşa ku îro roj li Cinêvê de çêdibe ji bona ku hukm. Yanî desthilatê ji Beşar El Esed bistênin û te bidine desteyeke întîqalî di hundirê Sûrî de, di baweriya min de tu dixûtatê cidî yan tu yanî bandoreke erînî ji aliyê civata navnetewî nayê kirin li ser her du aliyan ku ev xalîhana bi serî bibe. Di baweriya min de jî ev derengiya yanî sîlahê kîmyawî heta niha 4% tenê ji vî sîlahê kîmyawî dana dest yanî hêzên navnetewî. Di baweriya min de li benda wê nane ku ev îtîfaqa hana bi dawî bibe û hemû çekên kîmyawî ê ku Sûrî ji dest wêna derbixînin ta ku merhalek bê karibin yanî weke guhertineke gelekî biçûk di hundirê rejîmê de bikin ne şerta Beşar El Esed bimînê lê ew as yanî ew bingeha esasî ya rejîmê bimînê û karibin hemû hêzên li ser erdê hene çi ê siyasî çi çekdarî bikine aniyekê de li hemberî hêzên terorê di hundirê Sûriyê de. Nemaze got îro roj di Ewropa de li gorî agadarên yanî şopandina min ji meselê re Îro pirsgirêka herî muhim bi nisbetî Sûrî îro di Ewropa de û civînê ku di Komîsyona Ewropa de çêdibin wê çawa teamulê bi van hêzên û van kesên teror terorîstê ku çûne Sûriyê û tevlî hêzên tundrew bûne ya ku musteqbelen di pêşerojê de karin xetereke gelekî mezin li ser mujtemaatê Ewropî çêbikin. Yanî îro ew pirsgirêka gelekî mezin e îro ji wana re wê çawa karibin îhtîwaa van hêzên terorê bikin, wê çawa karibin li hember wana bisekinin, çawa karibin tesfiya wana bikin di erda Sûrî de. Heta Kak ana di Zîwer, baweriya te me de. wê wesîqa yanî ya hevpeyman teslîmî em bêjin Axdar Îbrahîmê kirî yanî te lê neriye, nerîna te ser heye. Belê. Baş, Belê. yanî yanî şanda Kurdî, şanda me yê Kurdî li wir dibêje ev ne li gor dilê me ye. Te bes yanî bê ku bêjin şert û mercê tefawudê wisa ye. Em dizanin tefawudê de her tefawudek ta bi ser kevê yanî alîk yan alîkî dî divê tenazul bibin ta bigihên rêkeftinekê. Baş niha ev tiştê li ser kirî ne bi dilê wa ye yanî ne li gor dilê wa ye kêm e. Baş heta merheleke dî jî niwê ne kêmtir bibê. Yanî ez fêm nakim ji roja ewil ve Encûmena Niştimanî wexta tevlî Hevpeymaniya Niştimanî Sûrî bû li ser esasê wê belga ku bi hev re emze kirin wa îtîbar kir û ev belga hana wê bibê xalekî esasî ji her dîtinekê ji her tesewureke siyasî ji aliyê opozisyona Sûrî re di her îstihqaqeke gotûbêjê de bi rejîmê re tê xuyanîkirin di cewle Di cewla yekê de û di cewla di dua de ku heta ana pirsgirêka kurdî li gorî wê belga ku navbera wa de hatiye imzekirin hê cihê xwe bi şêwekî gelekî zelal di hundirê van di hundirê opozisyona Sûrî de cihê xwe negirtiye ji bo wilo tê xuyanîkirin li gorî şopandina min jî îro ji Facebookê re û ji daxuyaniya re ino opozisyona Sûrî bi gotina dilîzê û bi yanî bi baz didê ji îstihqaqatê îtîrafê bi hebûna qediyeke kurdî esasiyê di hundirê Sûrî de ev çareserkirina vê qediyê wê beşekî esasî bê di îstiqrarê û di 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 pêkhatineke siyasî di hundirê Sûriyê de ye. Di baweriya min de heta niha mufawidê kurdî di hundirê Cinêvê de Dixuye ku nikarê vê pirsgirêkê bike pirsgirêkek yan xaleke sereke li ser masa Cinêvê de ji bo wilo yanî gotinên wiha têne destketin. Belê. Yanî bi nerîna te gelo yanî karin bikin yan derfet ji war nayê? Di baweriya min de di îtîfa dîsa jî dibêjim we berê jî gotiye di hundirê ey îtîfaqek siyasî de di bin sîwana Civata navnetewî de ne mumkin e ey îtîfaqek siyasî çê bê ku bejirandin ji aliyê pêkhatiyên di hundirê Sûrî de tune bin û bi şêwekî esasî pêkhatiyên netewî di sereke de jî miletê Kurd. Eger miletê Kurd ne muwafiq bê ne ey îtîfaqek siyasî li gorî berjewendiyê miletê xwe ne bejirênê di bawer nakim ew îtîfaqa siyasî mumkin e di Sûrî de herê serê û di xaleke Xaleke sereke heye di hundirê Cinêva yekê de dibêje, dibê ey îtîfaqek siyasî di hundirê Sûrî de çêbê di navbera opozisyonê rejîmê de divê pêkhatiyên Sûrî pê yanî muteekid bin ku rêzgirtin ji mesalihê wa ji berjewendiyê wa re heye û yanî daxwazê wana bi ber çav dike. Encûmena Niştimanî, mumesilê Kurda di hundirê Cinêva di dua de karîbûn fêde ji vê ji vê xalê bikin ji bona ku karibin. pirsgirêka xwe bikine pirsgirêkek esasî di hundirê Cinêva diduwa de di baweriya min de. Belê kak Zîwer yanî niha jî Artêşa Azad û hem PYD jî ev her du em bêjin aliyên opozîsyonê yê çekdar li ser erdê li Sûriyê her du alî jî dibêjin em ti garantiyê nadin ne soz û ti çi encam ji Cinêfê derkevê em pê îtîraf nakin. Yanî baş yanî giringiya va daxuyaniya çi ye bandora wê wê çi bê sibe çi biryar ji Cinêfê derkevê wê karibin ferz bikin li ser erdê. Yanî helbet ev yek ji pirsên sereke ne di hundirê Cinêva di dua de. Ino gelo şanda opozîsyona Sûrî eger bigihêje îtîfaqekê bi rejîmê re wê karibe vê îtîfaqa hana li ser erdê pêk bîne wele na? Yanî çi ji aliyê opozîsyona erebî ya di hundirê Hevpeymaniya Niştimanî de wê karibe ser hêzên Artêşa Azad ferz bike? Ew Kurdê ku di Cinêva di dua de hazir in, Wê karibin vê îtîfaqê ferz bikin li ser PYD'ê di wextê ku PYD ne beşeke ji vê guftûgoyê ye, di wextê ku ev wefdê opozisyonê şerê PYD'ê dike û dibêje PYD beşeke ji rejîmê re ye û parastina berjewendiyê rejîmê dike we bi telî em teamulê pêr nakin. Ev yek ji pirsgirêkê esasî ne. Tê xwestin ji mufawidê kurdî ku dîfaê di ber birayê xwe de bike, hemû îtîhamatê terorê û alîkariyê bi rejîmê re divê ser birayê xwe kurd rake. Çimkî îstihqaqa kurdî îstihqaqek dîrokî ye, îstihqaqek cuda ye. Divê em hemû dîfaê di ber vî mewqifê hena îro roj bikin. Belê, belê kak Zîwer, yanî di dawiya wê wesîqê de hatiye behskirin eger negihin rêkeftinekê wê di bin benda hefta de wê bişuxulin, yanî wê tedexuleke eskerî li Sûriyê çêbibê. Tu çawa tu vê dixwînî? Yanî îhtîmala wê çiqas e ji sedî ku çêbibê ev tişt? Di baweriya min de tedexula eskerî biryar pê hatiye standin ser asteya navnetewî tu tedexulek eskerî çênabê qasî ku çareserkirina herî wehîdî bi Sûrî de ku tedexulek eskerî ji aliyê xerbê çêbibê di hundirê Sûrî de wek ku di Iraqê de çêbû wek ku di Lîbya de çêbû ta ku karibin vê rejîma hana daxînin yan bişkênin û karibin proseseke siyasî di hundirê Sûrî de pêk bênin heta ana Ev qas çîrok û çîvanokê ana ku di mesailê tefawudê de çêdibe û Cinêvê de ji bona ku bala xwe yan çavê xwe bigirin ji vê rastiya hana û ji vê gava hana ku bê wêne çareserî di Sûrî de çênabe. Bawerî dibên yanî ez bawer im ku tu biryar bi vî rengî tune ye. Wê îade tehîla rejîmê wê bê kirin di musteqbel de nêzîk de. Ev vê vê. Planê hana wê pêk bin, wê muhewl bidin ku hemû şêweyên alîkariya eskerî û madî li ser ser hêzên çekdar di hundirê Sûrî de kêm bikin, heta bikin derecekê rawestînin û wê di baweriya min de wê îade tehîl nêzî yanî di pêşerojê de wê ji rejîmê re çêbibe û unwanê esasî ji wê merhelê re wê şerê terorê bê di hundirê Sûrî de. Belê zor spas kak Zîwer Omer rojnamevan ji Belcîka tu li gel me bûyî. Karkerekî Rojavayê li ser avahiyê karê xwe ket û jiyana xwe ji dest da. Karkerekî Rojavayê Kurdistanê di demê ku karê xwe li Herêma Kurdistanê ji qata çarê ji cihê karê xwe ket û paşî di destxestexaneya bajarê Duhokê de jiyana xwe ji dest da. Welatiyê Kurd yê bi navê Egîd Xelîk Osman yê temenê 25 salî, xelkê gundê Etbê yê Rojavayê Kurdistanê ye û bi sedema aloziya jiyanê berê xwe dabû Herêma Kurdistanê ji bo jiyana xwe û malbata xwe birêve bibê. Got bi sedema şer û pevçûnan û nebûna kar û rewşa ewlehiyê li Rojavayê Kurdistanê bi hezaran ciwanên Rojava neçar dibin ku koçberî Herêma Kurdistanê bibin. Netewên Yekgirtî alîkariyên mirovî li Rojhilata Sûriyê ji aliyê grûpên çekdar ve tên dizîn ku alîkariyên hewarçûnê yên tên şandin ji bo gelê Sûriyê ji aliyê grûpên çekdar Rojhilata Sûriyê. tên dizîn. Di vê daxuyaniyê de ji Radyoya Sewa re Cêgira Komîsyona Netewên Yekgirtî li Sûriyê got, Operasyonên rêxistinê ji karên dizînê tê kirin ji aliyê grûpên çekdar Rojhilata Sûriyê û piraniya wan li bajarê Hesekê tên kirin. Lê ew alîkariyên hewarçûnê yên tên şandin bo gelê hejar û penaberan li Sûriyê ji ber rewşa li Sûriyê gelek zehmet bûye û kontrola ewlehiyê li piraniya bajarên Sûriyê nemaye. Zimanê kurdî beriya şoreşa Sûriyê bi şêweyekî veşarî dihat perwerdekirin. Lê piştî şoreşê gelek peymangeh û dibistanê zimanê kurdî hatin avakirin. Ji bo perwerdekirina zimanê em ê di vê raportê de bêhtir bizanin. Ziman nasnameya netewa ye û ne jî mafê kesekî ye çi desthilat çi rejîm miletekî qedexe bike ji zimanê wî ewî lal bihêle. Lê rewşa kurda eve çend sal bû ji vî mafê xwe yê xwedayî pêbar bûn. Piştî şoreşa Sûrî Kurd bi viyanekî bilind berê xwe dane zimanê xwe û Partiya Demokrata Pêşveroa Kurd wekû partiyekî kevnar di vî warî de ku berî niha bi veşartî bi karê perwerda ziman dirabû û yê wekû Dilovanê Tildarî û Loriyê Tildarî û Şêrzadê Kanîkerkî pêşeng bûn di vî warê henê de îro Desteya Zimanê Kurdî ava kirine û bi karê perwerda ziman bê ferq û cidayî dirabin û serpirsa me ji war e ku îro Peymangeha Bedirxan û saziyên ziman hatine damezrandin lê her yek ji wa bi rêzimanekî dide û ha ji me re gotin. Mamosta aniha ez biryar didim di vê qenala ragihandina we de ya rêz û hirmet ji wê qenalê re em destê xwe didin her peymangehê an saziyên ziman Ku em alîkar bin bi hev re, me berê jî xwestiye wekû em endam di komîta taybet a Encûmena Niştîmaniya Kurdî em alîkar in ku çi karê hevbeş em bikin. Her wiha helbestvan Loriyê Tildarî yê ev xole bi navê birayê wî Xwedê jê razî Mihemed Elî Dilovanê Tildarî hatî navkirin, bi vî rengî li ziman dinêre. Di alolên ziman de mirov dikare kesayeta xwe bi şêweyekî rast û dirust bide radan. Lê gava mirov kesayeta xwe bi şêweyekî dirust bide radan hingê civaka me jî Bi şêweyekî. Şagirtê xola nemir Dilovanê Tildarî ne tenê piçûk in lê ta dayika jî amade dibin fêrî zimanê xwe dibin. Ji ber ez wek dayikekê ez zimanê diya xwe min xwest ez spêd axivîm bes min nezanî ez binivîsim. Min xwest ez bielmim çawa binivîsim ez zarokê xwe jî vêca pê ew bikim ez bielmim çawa zarokê xwe jî bielmim zimanê kurdî binivîsin pê. Damezerê Desteya Zimanê Kurdî çarçova karê xwe ji me re wiha dane xuyakirin. Em wek Partiya Demokrata Pêşverû Kurd li Sûriya me jî me rolek baş me em pê rabîn. Me destpêkê ji şeş kesa me ev deste henê ava kir. Destpêk me ev zimanê henê da xwendin. Me fêr kir. Şagirtê me bi hejmarê baş çêbîn. Û pê re me komîtê xwe ava kirin yê vê desteyê li Dêrikê û li gundewarê Dêrikê. Lê mamoste pirsgirêkê perwerda ziman digel wa her dimînin. Na, yanî ev korsahnê ya astayekê em jê dawî bûn ku her şagirtekî ji vê dibistanê derkeve, fêr bibe binivîse û lêv bike û hew. Yanî ev asta di doyê niha em nûka ev pirtûka niha amade kirîn, di wê pirtûkê de niha nûka. Yanî em cî dera û tiştê wilo bin lê wekî dî ev astayekê bes fêr bibe nivîstinê û lêvkirinê. Ta zimanê kurdî bibe zimanekî standard, divê kurd li zimanê xwe xwedî derkevin û hewl bidin ku zimanê xwe bikin zimanekî cîhanî û ev jî karekî zor jê re dive. Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Ark TV. Akademiya Elmaniyê li Iraq workshopek bi dirêjiya deh rojan di warê ragihandinê ji karmendên Radyoya Rojava re darxistin. Gotê de xalên herî giring di warê ragihandinê de bi şêweyekî praktîkî hatin pêşkêşkirin. Korsek ragihandinê ji aliyê Akademiya Elmaniya Mîdyayê li Iraqê ji karmendên Radyoya Rojava re hat vekirin. Ku tê de xalê herî giring hatin pêşkêşkirin li ser amadekirina raporan. Bi şêweyekî praktîkî. û gelek xalên din. Li ser vekirina vê korsê, Dana yek ji rêvebirên di Akademiya Elmanî de bû wiha axivî. ئەم ئەم کۆرسە کۆرسێکی دە ڕۆژی بوو لە لایەن ئەکادیمیای ڕۆژنامەوانی ئەڵمانی لە عێراق کراوەتەوە کە کە سەر بە وەزارەتی دەرەوەی ئەڵمانیایە. کۆرسێک بوو بۆ ژمارەیەک ڕۆژنامەنووسی ڕۆژئاوا کە کە سەرجەمیان ڕۆژنامەنووسن لە ڕادیۆی ڕۆژئاوا. ئیمتیاز دیاب یەک ji rahêneran dibêje، Ev korse hat ji bo bêhtir ew bikarin ku nexşek nû ava bikin ku pêşketî be ji aliyê ragihandinê bi şêweyekî akademî û bikarin ji nuh ve welatê xwe li ser demokrasiyê ava bikin. بعد حرب عادة بتنهار كل الأمور، بتنهار الديمقراطية وبنهار حرية التعبير وحقوق الإنسان، حرية حقوق الإنسان، هذا كله بنهار، وعادة بتكثر الأحزاب على أمل إنه في هناك ديمقراطية، فلذلك لازم يكون مستعدين لأجل مواجهة هذا الوضع، عشان هيك إحنا عملنا هذه الدورة. Tişta di korsê de hatiye dayîn û pêşkêşkirin Diyab got. تعلموا ماهية الخبر، أهمية الخبر بأن يكون بموضوعية، بنزاهة، مصداقية، أن نحرض الفضول لدى الصحفي وأن لا يحرض على حزب على آخر، بل أن يكون مستقلا. هذا ما تعلمه طلابنا في هذه الدورة. Û kesên beşdar di korsê de yek û karmendên Radyoya Rojava ne, derbarê vê yekê de dibêjin ku wan gelek sûd ji vê xolê wergirtiye û bi taybet di warê praktîk de. Bi rastî ev xula a çapemeniya rojnamegerî ji aliyê Akademiya Almanî ve hate kirin. Bi rastî me wek wek karmendên radyo me sûdeyeke pir mezin jê dî. Çimkî ev ev xula hanikê di warê emelî de û yê pratîk de bû. Em fêr bûn çawa em nûçeyekê li ser bingeha rast em ava bikin yan jî raportekê li ser bingehên prensîpên yên cîhanî yên çapemeniyê. Li vê dewrê pir îstîfade dît. Me teqrîr bi zûtirîn wext me dirust dikirin. Em çûn kampê, karekî meydanî me kir. Me programekî xwe wekî alîkariyê programê min nuh çêkirin. Programê Rojava kêfek ente rewşa te. Ewa programekî yanî wek alîkariyê min kirin vê programê. Em wekû Radyoya Rojava, radyoya serbixwe ne, xizmeta Rojavayê Kurdistanê û şû û Kurdê Rojava çi penaber bê, çi koçber bê, çi revend bê em xizmeta wa de ne û em serbixwe îşê xwe dikin bêlayane. Ev karê he me kir wekû workshopêk di bi arîkariya Akademiya Almanî Iraqî ya Ragihandinê û ji bi hawkariya Konsulê Almanî jî herwiha. Kesên beşdar di korsê de gelek kêfxweşiya xwe dan xuyakirin bi vekirina korsên bi vî şêweyî, tevî kêmbûna demê, lê wan gelek sûd jê wergirtiye. Di bin navê Akademiya Almanî ya Mîdyayê ya Iraqî ev kors ji karmendên Radyoya Rojavayê Kurdistanê hate pêşkêşkirin. Ji bo programa ark, Edla Ehmed, Hewlêr. Belê niha jî ser vê korsê Rêzan Osman berpirsê Radyoya Rojava li gel me ye li stûdyoyê tu bi xêr bê kak Rêzan. Gelek spas. Belê kak Rêzan ev dewra we yanî tenê yanî ser çi bû bi tevahî ser amadekirina raporta tenê bû praktîkê we li ser çi bûn? Kursa me taybet bû bi nûçe û raportê û pêşkêşkirina bernamê. Destpêkê prensîpên Ragihandinê yên nûçeyê, babetîbûn, wirdbînî, rastgoyî, bêlayeneyî, biha û giringiyê nûçe, tiştik dî em fêr kirin tê de ku digot ji we re ya herî giring ji bo radyo û dezgehên îzgehî deadline e. Deadline wekû tu bijî wextê mirinê yanî divê tu vî wextê hende tu Karê xwe hemî bi cih bikî. Eger bi cih nekî tu dibî deadline wek dibê tu dimirî. Yanî kurttirîn wext de divê tu amade bî. Belê. Hûn çend kes bûne di korsê de kak Rêzan? Bêguman endamên û karmendên radyoyê tevahî bûn. Belê. Deh kes in di di workshopê de hemû ji nivîser û pêşkêşkarê bernama bûn. Û wek dibên cêbecêkar hemûyî bûne endamên. Belê di raporta Edla de yanî Edla got dem kurt bû yanî dem çiqas bû we wilo jî we sûd girt jê. Diyar e ewan rastî dem deh roj bûn. Diyar e ewan wekû akademiya planek gelek baş ji me re rêxistî bûn. Ji bona wê yekê dikarîn wextekî teng de. Û em jî her wek bê eno em jêr hazir bûn yanî me bi cidiyet me kar dikir tiştan ku me pêş jî neno em ji radya em ji ragihandinê me nedizanî me çi dizanî lê ema tiştine hene em tê de hişyar kirin yanî em jêr amade bûn wek ku ewan dayî xuya kirin. Belê. Belê kak Rêzan em werin behsa Radyoya Rojava bikin. Tu ji me re behsê bike yanî programê wê çi ne çend saeta di rojê de? Belê. Radyoya Rojava Ve ji yekê heyva neh 2013 ve hatiye damezrandin. Bêguman ji grûpek gênc û keçên rojavayî ne penaber in vê derê. Em hemî hev re kar dikin wekû grûpêk ji me nêv xwe de me wek dibêje dabeş kiriye karê xwe. Yê ku nivîseriyê bike destê nivîser be, vê bêjer jî bikaribe heger xwe tê de bîne vê bêjertiyê jî bike. Vê hemî yanî em dikarin bijin em wekû tîmekê bi hev re kar dikin. Karê me peyama me arasteyê Rojava ye. Me 24 saetê em kar dikin tê de. 12 saet jê rasta xwe bi zindî ye, bi awayekî zindî ye. Ji 12 saetê dî jê jî em dubare piştî heştê êvarî heta heştê sibê Bi awayekî dubare em berdewam dikin karê xwe. Belê. Belê kak Rêzan astengî li ber we çi ne? Yanî pêwîstiya we bêhtir bi çi ye li Radyoya Rojava? Astengî ragihandinê ji hemî wan de bêtir astengiyê madî ne gelek car. Yê me jî yek ya herî sereke astengiyê me madî ye. Em aliyê madî de wek dîn xurt têgihiştîne û dixwazin kar bikin û ew wek dibêje coş û xiroşa we heye ji bo kar. Belê. Belê te te ji me re behsa programa nekir li Radyoya Rojava. Programên Radyo Rojava destpêka sibehê wek dibê wekû her radyoyên ew ji wek ji Siroda Niştîmanî û ya Neteweyî pêk tê hey Reqîb û jê pê de dest pê dike beyanî baş û bernameyê serê saetê noçe ne ji bîr kirin yan noçe yan kurte noçe bi her du zimanê kurdî û zimanê erebî ye. Bername heye spaha zû dîsanê ev roj li mêjû de heye li dîrokê de. Bernama rojnameyê ev rojê heye. Bername heye heftane. Bernama ciwan û xortên rojava heye. Bernama zimanê kurdî heye. Bernama rojev, bernamek siyasî heye. Hûn perwerde dikin xelkê bi zimanê kurdî? Nexêr. Nexwe. Em Ke hevalê me heye Sîpan karmendegiyê me ye ew pêncşema zimanê kurdî li ser Facebookê heye. Ew wek tu bêjî projeyekê komelek gêncên Kurd in li ser Facebook. Ew bi riya girêdana wa gênca bi bernama xwe ve bernameyekê çêkiriye girêdayî wek bêjin sosyal komelatî bername. Ew bernameyekê sosyal e yanî civaka înternetê ye. Girêdayî wê yekê ye zimanê Kurdî pêşkêş dike. Belê belê zor spas kak Rêzan Osman berpirsê Radyoya Rojava di me re amade bûye li studyoyê zor spas. Gelek spas ji bo te jî. Serçava. Agirbesta ku roja Îna borî li bajarê Himsê di navbera her du aliyên şer li Sûriyê hatî ragihandin dê sê rojên din jî berdewam bibe. Ji bo ku hejmarek bêhtir yên sivîlan ji taxên dûrpêçkirî yên bajêr derkevin û alîkariyên zêdetir derbasî wan taxa bibe. Parêzgarê Hemsê Telal Birazî derbarê proseya derketina sivîlan ji taxên kevin yên Hemsê de ragihand ku di nava heftiyekê de 1400 sivîl derketine û heta niha 220 kes ji wan li cem hêzên ewlekariyê binçavkirî ne û lêpirsîn li gel wan tê kirin. Ji aliyê xwe ve Netewên Yekgirtî derbarê kesên binçavkirî de got ku rejîma Sûriyê 181 kes ji koma 403 kesên binçavkirî li Himsê berdane. Kesên ku hatine binçavkirin temenê wan navbera 15 û 50 salan de ye. Li gorî Netewên Yekgirtî hîn nêzîkî 2000 kesên sivîl li taxên Himsê dijîn, tê zanîn ku ev bêhtir ji sal û nîvê ye. Taxên kevin yên bajarê Himsê di bin kontrola hêzên opozisyonê de ne. Ji alî û ji aliyê hêzên rejîma Sûriyê ve tên dûrpêçkirin. Li Sûriyê diyardeya revandinê û kuştin û xwestina fidyê bûye bûyerek rojane ku her xuleyek gelê Sûriyê rastî van diyardeyan tên. Li Sûrê diyardeya revandin û kuştinê û xwestina bacê bûyê bûyereke rojane û her kes her deqê dikare rastî tiştên wiha were. Li gor rojnameya El Weten ya ehlî ya ji hikûmeta Sûrî ve nêzik e, bûyerên revandinê roj bi roj berferetir dibin û bi taybetî li parêzgehên wekî Dêra Zorê, Şamê, Helebê û derdora wê. Li gor kesên ku li cem dezgehên hikûmî yên ewlekarî gilî kirine, bi kêmanî sê kes her rojê têne revandin. Belgeyên fermî diyar dikin ku li Şamê û derdora wê 150 gilî li cem dadgehên hatine kirine. Lê belgeyên ne fermî dibêjin li gund û bajarokên Şamê 3000 kes hatine revandine û çareseriya wan ne diyar e. Heman rojname dinivîsînê ku li parêzgeha Der'a 60 kes û li Humsê 220 kes hatine revandine. Ev jî nîşana wê yekê ye ku hêjmara grûpên çete zêde bûne û êdî daxwaz tenê bûye bazirganî. Ew kesana tenê ji bo peran têne revandin û ti pêwendî wan bi siyasetê ve bi yek carî tune ne. Dadgerê beşa tawanan li Şamê Hakim Mecîd El Eyûbî derbarê revandina sivîlan de ku di vê dema dawî de bervezêdevûnê ve çûye got ew diyar da dibe sedema wê yekê ku jiyana welatiyan her demê di metirsiyê de ye. Hakim Eyûbî her wiha got yasaya sezayan li Sûriyê sûcê revandina kesan ji sê salan dest pê dike ta 21 sal zîndanî. Eyûbî her wiha diyar kir ku ew seza dikare bigihê sezayê muebbed yanî heta heta. Hakim Eyûbî bal kişande ser giringiya cezayên wan kesan û got cezayên wan kesa dikare muebbed derbas bike û bigihê sêdarê. Hêjmara kesên ku têne revandin û grûpên çete ku ji bo peran xelkê direvînin û eger ew peran nedin wan kesana dikujin, bi temamî nayê zanîn. Lê Rewangeha Mafê Merovan li Sûriyê ku navenda wê bajarê Londonê ye, di raporta xwe de dinivîsînê ku her demê jiyana her welatiyekî dikeve metirsiyê de û wê rêxistinê ewlekariya jiyana xelkên Sûriyê dixe sikura hikûmetê. Can Bapîr, Ark. Bombabarankirina li ser bajar û bajarokên Sûriyê berdewam e li dijî sivîlan. Got berdewambûna Cinêfa Didwan ya got tê de tê li çavlêkirin wek çareseriyekê ji bo vê krîzê re bêtawanekê de dikevî. Tê zanîn jî got ev krîz ev tawan li dijî xelkê Sûriyê tê kirin û şeş zarokên şeş zarokên biçûk bê guneh yê got bi sedema bombebarankirinê jiyana xwe ji dest dane. قصف حي مساكن هنانو. Bombebarankirin li ser bajar û bajarokên Sûriyê berdewam e li dijî sivîlan bi berdewam bona Cinêfa Didwan ya ku tê de tê li çavlêkirin wek çareseriyekî ji bo vê krîzê re bê dîtin. Tawanekî din dikeve nav rêzê tawanên rejêma Sûriyê li dijî sih û şeş zarokên bêguneh yê ku bi sedema bombebarankirina balafirên rejêmê jiyana xwe ji dest dane. Da ku hejmara zarokên ku di encama şer û pevçûnên Sûrî de ya ku ve nêzîkî sê salan e didomê bigehe bêhtir ji 11,000 zarok. Li gorî raportekê ji aliyê Grûpa Oxford ya lêkolînê ve hatiye bilavkirin. Ji aliyekî din ve Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penabera eşkere kir ku di salên yekê ji şer û pevçûnan gelek zarok ku temenên wan di bin şeş salî de bûn di bin eşkencekirina ku ji aliyê rejîmê ve li ser wan hatiye kirin jiyana xwe ji dest dane. Lê hejmara herî mezin di encama topbarankirinê de li ser wan taxên ku lê niştecîbûne hatine kuştin. Her wiha komîsyonê da zanîn ku bêhtir ji yek milyon zarokên Sûriyê penaber bûne û nêzîkî 75 ji sedê ji vê hejmara penaber ya zarokan di bin temenê 12 salî de ne. Her li gor raportaya ku ji aliyê Grûpa Oxford ya lêkolînan ve hatiye bilavkirin, hejmara penaberên Sûriyê gehişiye nêzîkî du milyon nîvan û hejmara zarokan di nav de digehe 52 ji sedê û piraniya wan li welatên derdora Sûriyê dijîn ku her du welatên Urdun û Lubnanê Bi hev re 60 ji sedî ji hejmara zarokên Sûriyê yên penaber li xwe digire. Her li gor heman raportê şerê Sûrî gelek êş û azar û binpêkirin gihandiye zarokên Sûriyê ji hemû temenan çi ji aliyê tenduristî yan dirûnî ve. Û hejmara mezin ji zarokan li ser destê sekvanan hatine kuştin û piraniya wan zarokên ducanî bûn yê ku hîn roj nedîtibûn. Di sala 2013 de rêxistinên Netewên Yekgirtî wek helmetekî ji bo piştgêriya derûnî ya wan zarokan gehiştin bêhtir ji 250,000 zarokên ku li Lubnan û Urdunê dimînin û bi şêweyekî berçav karîn hinek ji êş û azarên wan kêm bikin. Belê em ê ser nûçe li bîr we bînin. Danûstandinên Cinêfê di gefa têkçûnê de ne. Kuştî û birîndar di şerê di navbera rejîmê û Eniyet Nusra li taxa Xwêran li bajarê Hesekê de ketin. UN, Alîkariyên me li deverên rojhilata Sûriyeyê hatin dizîn. Lavrov, Pêwîst e hemû xalên Cinêfayekê bên cêbecêkirin. Belê gera me ya nûçeya îro jî bi dawî hat her çavê we li arkê bê ku nûçeyên rast erkê me ye bi mêhn xêr û xweşiyê de ta siba.